Belê silav û rêz gelê dost û guhdarên hêja. Kesên ku li ber ekranên xwe, li malên xwe min temaşe dikin, guhdar dikin, ji we teva re dibêjim hûn bi xêr hatin ser sera ser çawa re hatin. Gelo deng çawa tê baş e? Belê ya rastî wek hûn jî dizanin di van rojên dawî de nexweşiyek rû da li hemiyê cîhanê, temamê cîhanê. Ji ber wê jî em Mixabin ji ber vê nexweşiyê ku me negire em li hemî li malên xwe rûniştîne. Ji ber wê jî me xwest yanî min jî xwest wek gelek hunermendên dost û hevalên hêja car caran weşanên zindî li ser medyaya civakî çêdikin. Min xwest ez jî Wekî bêjim wek ku em civata hevdu bin li malên hevdu konsereke wisa yanî bi çend stranan min xwest ez şeva we û civateke xweş em li dar xin. Hêvîdar im bi dilê we be nizanim deng tê an nayê lê ez bawer im tê. Min deng qut kiriye ez ji ekranê lê dinerim. Hinek dibêjin înternet qetiya tune. Neyse bi hêviya ku dengê min bigihêje we. Strana ewil zêde naxwazim bipeyivim lê car caran em ê axaftinê bikin. Tenê wisa axaftina tenê jî bi rastî ne xweş e ji ber ku wek ez xwe xwe diştexilim û xwe xwe bersiv didim. Lê ez naxwazim zêde ser we biêşînim. Ka em dest bi stranê xwe bikin. Mîna aviya ser delanî wekî bayê Zagrosanî. Mîna aviya ser delanî wekî bayê Zagrosanî. Ez girtiyê evîna te me. Ez sîsîrê evîna te me. Tu vê êşê qet nizanî. Tu vî derdî qet nizanî. Mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim îcanî nadim mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim îcanî nadim. Dilê min dû te hat wan çiya. Meşiyam li dor geliya Dilim dû te hat wan çiya Meşiyam li dor geliya Me bi hezaran heval dîtin Me bi hezaran heval dîtin Yekî mizgîniyek neda, yekî xeberek jê neda. hêviya te mam li benda te ta ku nebînim bî canî nadim mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim bî canî nadim mam. Belê gelê dostên hêja, bi rastî jî ji ber ku cara yekîmîn e ez li li kanala xwe ya Youtubê weşanekî zindî didim. Berê min gelek caran li ser Facebookê, Instagramê çêkiribû lê ev cara yekem e ez piçek kelecan im jî. Yanî dibe ku ez sazê de an jî gotinê de kêmasiyek bikim, lêborîna xwe jê dixwazim. Wekî din jî hûn zanin van demên dawî de ez zêde li sazê lê naxim ji ber ku li ser sehnê, li ser dikê hevalên min ê sazbend hene. Ew alîkariya min dikin. Ji vir ez silamên xwe ji wan re jî dişînim, Hecî Elî Bîlal û Baran. Bi rastî jî ez kêmasiya wan dibînim niha ji ber ku ew quweteke pir xurt in li pişta hunermend. Ji ber wê jî ku bi hunerê mijûl dibin ez bawer im gelek dost û hevalên hunermend jî dibe ku li me guhdar bike. Silav û rêzên xwe ji bo Rojhilat, Rojava, Başûr, Bakur çar aliyê welat dişînim. Hêvîdar im em ê demeke xweş bi hev re derbas bikin. Ya rastî peyamên we jî tên lê ji ber ku piçekî ji min dûr e ez nikarim bixwînim û ji xwe ez peyaman mijûl bibim ez nikarim stranan bêjim. Ji ber wê jî min bibaxşînin. Car caran dibe ku ez lê binerim. Rastî jî mirov kelecan digire. Ji ber wê jî car cara gewriya min ziwa dibe. Belê. Dayê turbê ditine xudena law qîza. Wey silavên we ser serê min, ser çavê min. Bi rastî jî gelek peyam tên. Gelek spas ji bo peyamên we yên xweş. Lê mixabin ez nikarim bersiva hemiyan bidim. Ji ber wê ez binerim. Gelek spas. Dilê we yê xweş, dilê we yê baş her bijî. Ez heyre dixwazim tiştek bêjim. Ji beriya ku ez dest bername bikim, hûn hemî ez bawer im nêz de nas dikin, hevala Berfîn Aktay. Ez bawer im ew ê jî fikriye îro bernameyekî çêke. Ji diya xwe re gotiye ez ê îro bername çêkim. Diya wê jî gotiye na tu nikarî bername çêkî. Gotiye çima? Gotiye wê îro Xecê weşana zindî bike. Ji ber wê tu bikî eyb e, çênabe. Ez ji vir silav û rêza xwe ji dayikê re dişînim. Destê wê maç dikim. Gelek spas ji bo nêzîkatiya we ya xweşik. Silav û rêzên min ji bo wan te be. Lê li piştî bernama min ez bawer im Berfînê jî bernamekê çêke. Bila li bîra we de be piştî bernama min qediye hûn dikarin li we jî guhdar û temaşe bikin. Belê em kîjan stranê bêjin? Ez bawer im hûn hemî jî daxwaz jî hatine lê ji xwe min jî amade kiribû. Keyfa min ji te re tê lê te dît wek dibe ku wek albûme çênebe ji ber ku albûme de gelek amûrên zêde hene lê ez îro ez û saza xwe tene ne ji ber wê hûn ê îdare bikin. Kêfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku ez te nebînim, bê çi bi halê min tê. Kêfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku ez te nebînim, bê çi bi halê min tê. Gomê birînek min hebe, wê ji hezkirina te be, Cineta gobê te be, min navê wê cinetê. Gomê birînek min hebe, wê ji hezkirina te be, Cineta gobê te be, min navê wê cinetê. Kêfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku ez te nebînim, bê çi bi halê min tê. Heştekî gavan tedî ne dilekî bi sedî min hêja wek te nedî bê te hew xewa min tê. Heştekî gavan tedî ne dilekî bi sedî min hêja wek te nedî bê te hew xewa min tê. Keyfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku ez te nedînim, bê çi bê halê min tê. Eş te dikim, hindek ev serê te kim, ez pir bêriya te dikim, sebra min hew bê te tê. Gotina hiş te dikim, hindek ev serê te kim, ez pir bêriya te dikim, sebra min hew bê te tê. Keyfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku ez te nebînim, bê çi bi halê min tê. Keyfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku ez te nebînim, bê çi bi halê min tê. Belê ji bo peyamên we spas. Ez nizanim deng çawa te gelo baş e? Ji ber ku ez dengê xwe nabihîzim. Ez peyaman dibînim. Lê xwezî me dengê we jî bibihîsta, ew hîn xweştir bûya. We bikaribû vokaltî ji me re bikira, min jî dengê we bi vokalê re bihîsta, ew xweş bûya. Belê ez bawer im ji gelek deveran em têne temaşekirin. Gelek kes guhdar û temaşe dike. Ji bo we teva gelek spas. Hêvîdar bim ku înternet qut nabe, dengê min baş de we. Yani gorî ku hûn dinivîsin ez bawer im baş de. Belê wek ku daxwaz jî hatine lê ji xwe jî min jî amade kiribû. Strana Dem albûma min a yekem de bû. Ji xwe navê xwe dabû albûmê. Em wê stranê bêjin ê ku niha li me guhdar û temaşe dike bila ji bo we teva were. Û ji bo girtiyên li hefs û zindanan bi rastî niha demekî pir xetar de ne. Ji ber ku em li ji derve em dikarin xwe li hemberî nexweşiyan, li hemberî her tiştî xwe biparêzin lê ya rastî ew ji bo wan piçeke zehmet e ji ber ku derekî pir teng de ne. Ne şexsek belkî 20 sê însan bi hev re li odekê de dimînin. Ji ber wê ji vira jî em dixwazin bêjin hêviya me ew e ku rojekî zûtir werin berdan ji ber ku ew jî parastina tenduristiya mafê wan e jî. Bi wan hêviya em dixwazin vê stranê ji bo hemû hevalên me yên dost, dostên me yên li girtîgehan dem. Li ezmanan nav stêrkan birê ketibûyî. Wek baranan, weka berfan ser me dibûyî. Li ezmanan nav stêrkan birê ketibûyî. Wek baranan, weka berfan ser me dibûyî. Dema çûyî me berdayî. Bê war mayî ax canê me. Agir kete nav dilê me nav rihê me. Dema çûyî me berdayî ax tavê me. Dema ketî wê zindanê ax çavê me. Dema bêdeng bê war mayî ax canê me. Agir kete nav dilê me nav rihê me. Te go jiyan, te go hêvî ji bo hevalan. Wan go mirin, wan go talan ji bo evînan. Te go jiyan, te go hêvî ji bo hevalan. Wan go mirin, wan go talan ji bo evînan. Dema çûyî me berdayî ax tavê me. Dema ketî wê zindanê ax çavê me. Dema bêdeng bê war mayî ax canê me. Agir kete nav dilê me nav rihê me. Dema çûyî me berdayî ax tavê me. Dema ketî wê zindanê ax çavê me. Dema bêdeng bê war mayî ax canê me. Agir kete nav dilê me nav rihê me. Belê gelek spas hevano. Ya rastî ji kelecanê ya nizanim gewriya min ziwa dibe. Belê em strana Deng baş tê hevalno? Ya keçikek hevala min heye, hevalê min ji Amedê nivîsiye. Ji ber ku ez kurdî diaxivim nivîsiye gotiye ji bo min jî silavekê tirkî bide. Ji bo wê û ji bo hevalên ku kurdî nizanin ez ê tirkî bêjim. Lê dibe ku miro ji zimanekî hez bike, miro dikare wî zimanî hîn bibe. Ji bo keçika xweşik Nîlay. Merhaba Nîlaycım. Canım gözlerinden öpüyorum seni. Biliyorum Kürtçe bilmiyorsun ama babanın aracılığıyla öğrenebilirsin. Selam ve sevgilerim Diyarbakır'da bizi takip eden ve dinleyen herkese ve Kürtçe bilmeyen dostlara gelsin. Genelde Kürtçe sunmayı planlamıştım ama maalesef ki Kürt olup da Kürtçe bilmeyen birçok insanımız var. Maalesef böyle bir asimilasyona maruz bırakılmışız yıllarca. Ben de Ege'de büyüdüm ama bir şekilde ana dilim olduğu için. öğrenmek durumunda hissettim kendimi söyleyeyim. O yüzden bu boş zamanımızda şu an hepimiz evlerimizdeyiz ve bir dil öğrenebiliriz. Mesela ben tabii ne kadar başarılı olacağım bilemiyorum ama umut ediyorum. İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Sizler de beni dinleyen ve Kürtçe bilmeyen dostlar, sizler de hem türkülerimiz aracılığıyla hem de bizim ne söylediğimizi anlayabilmek adına bu arada Kürtçe öğrenebilirsiniz. Selam ve sevgiler tekrardan. Belê em niha stranekî bêjin ez bawer im hûn hemî jî dizanin min berê gotibû li vir de em bi rêzdarî bi bîr tînin mamoste hêja Aram Tîgran strana wî ez ê ji we re bixwînim. Gelo bê ka ew kî bû? Yek dakeş bir cavilek Hûrî perî çavilek, kezî reş porê xelek, me hijme kar kir gelek. Yek dakeş bir cavilek, hûrî perî çavilek, kezî reş porê xelek, me hijme kar kir gelek. Gelo bê kar kî bû, ne bi yekê bû kî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû. Nawa me Batmanî bû, gelo bê ka ew kî bû? Me bi yekê bû kî bû? Yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû? Nawa me Batmanî bû. Şoxuşek hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyreke baze, nizanim çi dixwaze. Şoxuşek hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyreke baze, nizanim çi dixwaze. Gelo bê ka kî bû, ne bi yekê bû kî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, nawa we Batmanî bû. Gelo bê ka kî bû, ne bi yekê bû kî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, nawa me Batmanî bû. Şox û şenga ku min dî, çav xezala bi kedî, Kofî xwara Serhedî ku da çû kes wê nedî, Şox û şenga ku min dî, çav xezala bi kedî, Kofî xwara Serhedî ku da çû kes wê nedî, Gelo bê ka ew kî bû, ne be yekê bû kî bû, Yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, Nawa me Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, ne bi yekê bû kî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, dawa me Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, ne bi yekê bû kî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, dawa me Batmanî bû. Belê her kes dikare li vê stranê de gorî bajarê xwe beje. Me got Batmanî stran wisa hatiye nivîsandin. Hûn ji kîjan bajar bin hûn dikarin dawiya wê li ser xwe hîs bikin. Belê stranekî ez bawer im ê hunermendê hêja Önder Dilbirîn me xwendibû, me berê xwendibû, dîsa bi saza xwe lê xistibû xwendibû. Rastî min digot ez yanî min îşev ji bo stranê kurdî xwe amade kiribû lê hevalekî min ê pir qedir li aliyê medya civakî de jî bi rastî gelek keda wî û alîkariya wî gihîştiye min. Hîn jî digihe yanî hîn jî alîkariya min dike. Ji bo Lokman Demîr û ji bo dîsa ê ku li Çavê wan li riyên ê ku li hefs û zindanan de ne, bila ji bo wan teve were. Em bêjin Özlemim sana. Her akşamüstü düşerim yola Duvarlar yüksek yol vermez bana Her akşamüstü düşerim yola Duvarlar yüksek yol vermez bana Voltalar kısa özlemim sana Dön gel sevdiğim, dön gel sen bana Voltalar kısa özlemim sana Dön gel sevdiğim, dön gel sen bana Düşlerim aynı, yollarım aynı Özledim gayrı, dön gel sevdiğim Düşlerim aynı, yollarım aynı Özledim gayrı, dön gel sevdiğim Geceler sessiz, olamam sensiz Seher vaktinde parlayan yıldız Geceler sessiz, olamam sensiz Seher vaktinde parlayan yıldız Hasretinden bak, bak yapayalnız Sevdiğim hasretinden bak yapayalnız Hasretinden bak, bak yapayalnız Sevdiğim hasretinden bak yapayalnız Düşlerim aynı, yollarım aynı Özledim gayrı, dön gel sevdiğim Düşlerim aynı, yollarım aynı Özledim gayrı, dön gel sevdiğim Düşlerim aynı, yollarım aynı Özledim gayrı, dön gel sevdiğim Gelek spas. O Belê bangawaziya min ciyê xwe girtiye. Nîlay ji min re nivîsiye ez strana Lorî dixwazim. Bi rastî jî ji bo peyamên we teva gelek spas hevalno lê ne mimkün e ez hemiye bixwînim lê ez lê dinêrim. Ji çar aliyê welat bawerim tê guhdarkirin. Neyse niha van rojan dive em me gelek caran got gelek kes jî gelek hunermendan gelek yekê nivîsiye biborin. Gelek spas. Xece içimden ne geliyorsa onu oku. Ya rastî içimden hepinizin mesajlarını okumak geliyor ama mümkün değil hepsini okumam. O yüzden tanıdığım için de Nilay yani Türkçe söyleyeyim madem Türkçe söyledim devam edeyim. Nilay çok küçük yaşta tanıdım kendisini bir arkadaşımızın kızı ve benim ya bunun bundan 3-4 sene öncesinden bahsediyorum. Benim Lori şarkımı ezbere biliyordu ve eşlik ediyordu. O yüzden ismini görünce özellikle onun ismini okudum. Diğer mesaj yazan arkadaşlar lütfen kusuruma bakmayın. Yani tek tek okumak isterdim hepsini ama sonra şeyden sonra hepsini okuyacağım. Emin olabilirsiniz. Yayından sonra hatta yeri geldiğinde cevap bile verebilirim yani. O konuda şeyiniz olmasın şüpheniz. Neyse her me got Nîlay, ji bo Nîlay û ji bo we hemiyan. Ev stran jî dîsa li albûma min yekem de hebû, Lorî. Ez bawer im we gelekan guhdar kiriye, hûn dizanin. Belê. Em şevek derketin rê çaralî ber tofan bû. Em şevek derketin rê çaralî ber tofan bû. Were can, were ba min, çi bikim bê te nabim. Were can, were ba min, Ez bê te nizanim were can were ba min çi bikim bê te nabim were can were ba min ez bê te nizanim lorî lorî can be lorî lorî lorî. Can Delorî. Badarekî spîndar ketibû dilem şewat Badarekî spîndar ketibû dilem şewat Were can, were ba min, çi bikim bê te nabim Were can, were ba min, ez bê te nizanim Were can, were ba min, çi bikim bê te nabim Were can, were ba min, ez bê te nizanim. Lorî lorî can be lorî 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 can be lorî. Belê. Welo gelek peyam tên lê ya rastî min ji we re hinek stran amade kiribûn yanî min got ez ê bixwînim ne mimkin e yanî stranên ku ez dixwînim ez hemiyan îşev bixwînim. Car caran derfet çêbe înşallah em ê wisa weşanên zindî çêkin. Dibe ez vê carê nekaribim lê carekê din dibe ez bixwînim. Ji ber wê ger ku daxwazên we çêbibin jî min nekarîbe ez bixwînim, qusura min efo bikin. Wela. Belê, wek hûn jî dizanin em me got em rojên pir zehmet û nexweş de derbas dibin. Ya rastî divê em bi van deman ji ber ku em xwe bikaribin biparêzin em li malên xwe bin, em xwe awayekî ji vê Vîrusa koronayê ku cîhan hemû kiriye bin bandora xwe de, em ji wê xwe xilas kin yanî ji ber ku negihîje me divê em li malê xwe rûnin. Dema li mal de jî divê em yanî moralê me jî divê li cî be. Ji ber wê car caran dibe îşte mirov stranan ji xwe re bêje li malê pirtûkan bixwîne, zimanekî biyanî fêr bibe. Lê tim miro hêviya xwe xurt bigire ku miro bikare van rojên teng û tarî zû û baş derbas bike. Ji ber wê jî em ê bêjin were dilê min şa bike. Bila dilê we tim şa be bi hêviya dilşabûnê. Ez ê herim ji van ciyan rûnim li binê wan deviyan. Ez ê herim ji van ciyan rûnim li binê wan deviyan. Bela qet bêjin reviya were dilê min şa bike, were dilê min şa bike, were dilê min şa bike. Bila xelk bêjin reviya were dilê min şa bike, were dilê min şa bike, were dilê min şa bike. Dilêm şa bike, were dilêm şa bike. Zatî derdîn besî min e, were dilêm şa bike, were dilêm şa bike, were dilêm şa bike. Ez vecim li min binêr bext û îman bi te tuneyê. Ez vecim li min binêr bext û îman bi te tuneyê. Kîl min nêrê dibe guneh were dilêm şa bike. Were dilêm şa bike. Were dilêm şa bike. Kîmet nerê dibê guneh Were dilêm şa bike Were dilêm şa bike Were dilêm şa bike. Gelek spas hevalno. Gelek ji bo strana welatperestî daxwaz hatiye ya rastî ev demek dirêj e min nexwendiye. Ji ber wê jî yanî gotine wê niha ne li hizira min de ye, li şê min de ye. Îşallah em ê carekî din bernamekî di de ez ê ji we re bixwînim. Niha ji bo ku ez nikaribim ji we re bixwînim lêborîna we dixwazim. Dibe yanî emrê me jî çawa dibêjin em hêdî hêdî pîr dibin ji ber wê car cara stran nayê bîra mirov divê li pêşberî me bê ku mirov bixwîne ê min ew jî amade nekiribû ji ber wê lêborîna xwe dixwazim. Hevalê Baran Sarmiş bawer ke xwestiye. Ji bo wê qusûra min nenêrin. Belê. Belê hevalno ev weşana min a yekemîn e ez li YouTube didim. Ji ber wê jî ez naxwazim zêde dirêj bikim. Ez ê du stran dî bixwînim îşev xatirê xwe ji we bixwazim. Ji ber ku çiqas tama xwe dibe ewqas xweş e ez dibêjim. Dibe ku daxwazên we xwestîn ez nekaribim hemiya bixwînim. Vê carê stranê min xwendî ji xwe ez bawer im hûn hemî jî jê hez dikin. Lê şevekin din bernamekî dide ji beriya bername ez dikarim pirs jî bikim kîjan stran daxwazên we hebin ez gorî wê repertuara xwe amade bikim. Ji ber wê jî Ez bêjim ez niha de xatirê xwe ji we bixwazim ji ber ku du sê stranên min ez du hevdu bêjim. Dibe? Belê ji xwe min dilbirîn amade kiribû. Daxwaz jî hatine. Belê bila wek serî de jî min gotî hêvîdar im Rojekî zûtir ev nexweşî ji cîhanê rabe, em hemî wek berê li kar û xebatên xwe bimeşînin, bi azadî em bikaribin derkevin, em ji xwe re bi şeklekî dinyayê bibînin. Bi ya rastî jî weke ku mirov yanî çawa bêjim, Weke ku mirov zindanê de bile dîsa ne wek yanî ez dost û hevalên zindanan de ya rastî mirov li van rojan ez dibêm bêtir fam dike. Ji ber ku bila tu kes neyê dîlgirtin, tu kes bila zindanan de nemîne. Bi wê hêviyê ez hêviyê dide me ku em ê rojên herî xweş û azad dîsa bi hev re em ê stranên xwe bêjin. Heya wê demê û heya ez bêjim. Bernamekî dî ya zindî li xwe û dilê xwe baş binerin û kal û pîrên xwe, zar û zêçên xwe biparêzin, xwe biparêzin. Heya demekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Wek serê de min gotiye ez wê jî bînim bîra we, ez zêde dirêj nakim min got li piştî min ez bawer im Berfîn Aktay jî ew ê weşanê çêke, em wê jî tenê nehêlin. Ji piştî bernameyê ez ê wê jî guhdar bikim. Heya demekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Şeva we bimîne xweş. Du sê stran dî ez ê bêjim û ez ê biqedînim. Ah delalam de tu zû malam de tu zû malam Çavê reş te bi gerga helate gerga helate Ax ça bikim dilêm digirî şerê xewan heram dikî Diçim dibim kel û girî nanêm te ra heram kirî. Were were Leylî were çavê reşan de zû were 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 dilêm were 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 xewî dilê. Were were Leylî were çavê reşan de zû were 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 dilêm were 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 xewî dilê. Navê te terkiyê te me, terkiyê te me. Navê te jî wezê bibim xwe, wezê bibim xwe. Ax ça bikim dilêm digirî, şevê xewam heram dikî. Biçim dibim kel û girî, navêm te ra heram kirî. Were were Leylê were çavê reşan de zû were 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 dilêm were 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 kawî dilê Were were Leylê were çavê reşan de zû were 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 dilêm were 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 xawî dilê. De biçim ma tu ji min xeyîdî, ji min xeyîdî. Dayka lawka çilî şivabî, çilî şivabî. Axşa bikim dilêm bigirî, şevê xewan heram dikî. Biçim dibim kel û girî, navêm te ra heram kirî. Were were Leylê were, çavê reşan de zû were. Were were dilêm were, were were xewî dilê. Were were Leylê were, çavê reşan de zû were. Were were dilêm were, were were xewî dilê. Belê. Wek serim vekî min hez kir Xwedê nekî min hez kir Xwedê nekî te belak serim vekî min hez kir Xwedê nekî min hez kir Xwedê nekî girtin danekî din çû min dûr va meyzekî ew çû min lê meyzekî min xwelî li serê xwe kir girtin danekî din çû min dûr va meyzekî ew çû min lê meyzekî min xwelî li serê xwe kir. Min pêra serînekî çilîstik serêm çêkî çilîstik serêm çêkî Min pêra serînekî çilîstik serêm çêkî çilîstik serêm çêkî Bi şewite mala te felekê tel min çêkî te can û rihê min bir min xwelî li serê xwe kir Bi şewite mala te felekê tel min çêkî te can û rihê min bir min xwelî li serê xwe kir. Derdê min ji derdê te zaf e, kula min ji kula te zaf e, riya min ji riya te zaf e, keçê çima difikirî. Derdê min ji derdê te zaf e, kula min ji kula te zaf e, riya min ji riya te zaf e, keçê çima difikirî. Xezalê lê delalê, zanî riya me pir dûr e, hevalê lê delalê, kanî ser riya me tune. Xezalê lê delalê, zanî riya me pir dûr e, hevalê lê delalê, kanî ser riya me tune. Sebra min ji sebra te zaf e, karê min ji karê te zaf e, eşqa min ji eşqa te zaf e, keçê çima difikirî. Sebra min ji sebra te zaf e, karê min ji karê te zaf e, eşqa min ji eşqa te zaf e, keçê çima difikirî. Xezalê lê delalê, zanî riya me pir dûr e. Hevalê lê delalê Kanî ser riya me tune Xezalê lê delalê Zanî riya me pir dûr e Hevalê lê delalê Kanî ser riya me tune. Belê gelê dost û hevalên ku ez îşev tenê nehiştim bi peyamên xwe bi li malên xwe li pêşberî ekranên xwe gelek spasdar im ji bo we teva. Ez dixwazim tiştekî jî bêjim stranek me rojên berê amade kiribû lê me dixwesta em rojên xweş de belav bikin parve bikin. Lê belê wek ku hûn jî dizanin ne kifşe ku em ê heya kengê li mal de rûnin. Ji ber wê jî van rojên pêşiya me piştî weşanameya zindî çend roj piştre ez ê wê stranê parve bikim. Ez dixwazim mînak jî bidim belkî yan jî ez nebêjim meraq bikin. Leyla stranekî bi kelhorî zimanê kelhorî. Derdê tu wa kulem Leyla xemê tu barê me. Ev stran. Ez hêvîdar im her rojê demên we hêvîdar im ku me şevekî xweş bi hev re derbas kir. Daxwaza min ew e ku hûn tim û daîm li xwe miqate bin, hay ji xwe hebin, hay ji tenduristiya xwe hebin. Heya ku rojên xweş em hev bibînin, bimînin di xêr û xweşiye de xatirê we teva. Şev baş.